Niyeta rojiya heyva Remezanê çawa ne? Misilmanên ezîz, wextê ez bêjim dilê xwe de biborînim ez siba niyet im ez ê rojiyê bigirim, eva henê niyet e. Eslê niyetê dil e, ne ezman e. Han jî yek rabi paşîvê, paşîva xwe bixwe, lê belê ser ezmanê xwe negotiye min niyet e siba rojî bim rojga heyva Remezanê bigirim, vê nebêje dîsa niyeta wî temam e, siqintî xeletî nîne. Ji xwe hine ulema dibêjin pê ezmanî mirov niyetê bêje, hin dibêjin bîd'a ye jî. Lê belê qismê ulemayên me gotine hege mirov pê ezmanê xwe jî niyetê bîne hina gotiye mendûb e, xem nakitin û wextê em bêjî illeh nêv milatê me de cih bîye, Bêjin em ser ezmanê xwe, zimanê xwe nebêjî em rehet nabî. Hînê bêjî min niyet e siba rojî bim, rojga heyva Remezanê ya ser min ferz bigirim ji xwe dêre. Cargê tinê mirov bêje han dilê xwe de biborîne bes e. Ne hewce ye sê cara mirov tekrar bike ev jî tiştekî xelet e ketînê milatî de. Wextê wê jî piştî nimêja mexreb yanî wextê melê bangê mexreb da dest û pê dike heta îmsaqê. Wextê melayî demê îmsaqê got Allahu Ekber, xwarin û vexwarinê jî lazim e em berdî, em nehêlî heta melê xilas bibe. Hine mela vê fikrê diparêzin, dibêje wela heta bang xilas bibe hîn dikarî bixwî û vexwî. Birayên me xelet e ji ber çi? Ê nû hin mela hene mîsal 5 deqa bangê xwe xilas dikin, hin hene du deqa xilas dikin. Ê nexwe ew ê diyê du deqa de xwarî û vexwarî, eve gorê wî yê 5 deqa bangil ditin, Ê eve xeleti çêdibitin. Bica ji wê çendê melê bêje Allahu Ekber xwarin û vexwarinê hînê berdîne. Çawa wextê mexreb melê got Allahu Ekber hînê dest û pêkî fitara xwe vekî û hîn nahêlî heta bang xilas bibe ev xelet e ji xwe. Eynî welê demê paşîvê melê got Allahu Ekber hînê berdîne. Xwedê Teala Ezze we Celle çi rojgê heyva Remezanê de û taet û îbadetê em bikî Rabbê Alemê ji me qebîl bike.